Navê bajêr Kobanê ye. Ereban nav lê kirin Eynul Ereb. DAIŞ'ê jî navê wê kir piştî ku dagîr kir yanî navê wê kir Eynul Îslam. Lê ne bo Eynul Ereb ne jî bo Eynul Îslam. Kobanê her Kobanê ma. Hîn jî Kurd salvegera rizgarkirina Kobanê pîroz dikin. Berî şeş neh salan berî neh salan di encama şerekî mezin de ew ji destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin. Roja 26 meha yekê 2015 bû Kobanê gihîşte azadiya xwe. Kê azad kir? Mirov destê xwe deyne ser wijdana xwe rast bêje. Şerê rizgarkirina Kobanê çar mehan dirêj kir. Şerekî pir giran bû. Şervanên YPG, şervanên YPJ bi qehremanî şer kirin, şehîd dan, birîndar dan. DAIŞ'ê wê demê pirraniya bajarê Kobanê dagîr kiribû. Piştre bi emrê Serok Mesûd Barzanî û bi biryara Parlemana Kurdistanê roja 31 meha dehan 2014 Pêşmerge ji vê derê, ji Hewlêrê derketin û xwe gihandine şervanan. Pişte hev girtin. Li gel hêzên hevpeymaniya navdewletî bi hev re Kobanê rizgar kirin. Îro Kurd li Almanya li bajarê Oberhausen kom bûn û nehemîn salvegera rizgarkirina bajarê Kobanê pîroz kirin. Niha ew şahî li bajarê Oberhausen birêve diçe. Raporteke me heye lê temaşe bikin. Îro rojeke pîroz e, roja serkeftina Kobanê. Em li vê derê ne, me va ahenga ji bo serkeftina Kobanê darxistiye. Roja ku hêzê Kurdî hemû li Kobanê bûne yek, çil paş Kemîrê, çil pêş Kemîrê derbasî kela berxwedanê Kobanê bû. Roja Kurda kanibû sînorê Sykes-Picot bişkînandana û derbasa Kobanê bûya. Me Kawe Hesinkar pêş çavê xwe nedîbû, ew jî bînê çîrokekê ji me re dihate gotin. Kanibû milet ji zilm û zorê xilas kirana û bi azadiya gehîştandine. Lê me Leyla û hevala Arîn Mîrkan û sedan kesê bînê wê me dî kanibû ne tenê miletê Kurd ji çeteyên DAIŞ'ê xilas kirin, kanibû cîhan tev da ji çeteyên DAIŞ'ê û ji kerasên reş xilas kirina. Em gişka spas dikin, hûn bi xêr hatin. Wan bi hêvî ne va roja rojeke bi selametî derbas be, rojeke taybet be ji me Kurda re. Roja yekê ku em tê de Kurd em bûne. Ev ro em li bajarê Oberhausen in. Em sersala salvegeriya Kobanê pîroz dikin, a serkeftina Kobanê. Wexta 26 meha yekê 2015 Kobanê ji bin destê DAIŞ xelas bû. Û em hêvî ne em îro em rojeke xweş em derbas bikin. Ez gelekî kêfxweş im û em ji wa kesê pîs em xelas bûn. Ji nav gundê me derketin, ji nav bajarê me derketin. Ez ji Efrînê me. Ez hîro beşdar bîme, mêvandar im li vi derê. Em gelkî kêfxweş in bi rêzgarkirina Kobanê. Hêviya me ew e ku çawa Kobanê rêzgar bû, Efrîn û Serêkaniyê û hemî deverên Kurda jî.